Bînerên hêja kêfxweş im careke dî xelekek nû ji pirtûka xwe ya bi navê Melayê Cizîrî Şêxê Aşiqan e bo we pêşkêş bikim vê carê roniyek ser helbestên Cizîrî. Piştî westandinek mezin û seyranek xweş di baxê Bihişta Cizîrî de, Merema min jê ew e têhna giyanê xwe bişkînim û giyanê xwe têr û tije bikim bi evînê. Ev hewldan bo ji kulê dinyayê birevim da ku ji kaniyên giyanî yên helbestvanekî ku mîna dozdarekî giyanvan hat diyarkirin û naskirin vexwe. Ji ber ku giyan li tiştê xweş digere, li tiştê xweşik dinere, tiştê hêja nas dike, lewra ez rûbirû li hember helbestvanekî wisa giranbuha me. Helbestvaneke ku di hemî beşên zanînê de deryaye. Helbestvaneke ku haya wî ji felsefeya dema xwe heye. Helbestvanek ku haya wî ji helbestvanên farisî yê mezin mîna Se'dî, Camî û Şîrazî hebû. Helbestvanek ku haya wî ji hemû zanînên olî wek Quran û hedîsên pêxember hebû. Kesekî wisa ye ku helbestê bi gotinên tirkî, farisî, erebî û kurdî dirêse û wan peyvan têkilî hev dike, kirasekî kurdî li wan dike bêyî ku ji rêza rêzimanê kurdî derkeve. Tu dikarî çi derbarî helbestvanekî wisa bêjî ku gotinê wî mîna durên bidarvekirî ne û wek libê tizbiyê li pay hev tên û her gotinek cihê xwe yê dirust di helbestê de digire. Dema ku fortê xwe dide û dibêje, Ger lu'lu'ê menthûrî ji nazmê tu dixwazî, wer şi'rê me lê bîn te bi şîrazî çi hacet. Ger tu durê belavbûyî ji ristê dixwazî, wer helbestên cizîrî bibîn Wê demê pêdiviya te bi Şîrazî namîne. Şîrazî helbestvanê farisî yê bi navûdeng e. Bêguman kesek normal nikare va gotin û wateyan wilo rêz bike û li hev bîne ji bilî Melayê Cizîrî, ji ber ku ew restevanek di bilindtirîn ast de ye. Min gelek caran ev helbest xwendin û ez ji wan sil nebûm belku berûvajî vê yekê bi min xweştir dibûn û her carekê min watene nû di helbestên de didîtin. Helbestên wî tu çiqasî dixwîne şêrîn in, helbestên wî tu çiqasî dixwîne tu tiştekî nû tê de dibîne, helbestên wî tu çiqasî dixwîne giyanê mirov ber bi bala ve dibe. Sedema vê yekê ew e ku helbestên wî çendîn wêne û endîşeyan di serê mirov de çêdikin. Çi seyr di van helbestan de heye gelo? Ku çend gotinên kurt û bin wan tije wate bin. Ji lewra digot di iqlîmê suxan mîr im, di şi'rê de cihangîr im, we ye'lû mewkibel uşşaqî e'lamî we rayatî di işqê şêxê sanî me, bi dil behra me'anî me, li zî hicrin we zî qelbî şîfa'un fî îşaratî. Ji ber ku ezmûnek wî ya baş di eşqê de hebû, lewma xwe dida diyarkirin wek çareserê arîşeyên eşqê. Dibêje, Tu ji melayî her bipirs esrarê eşqê hel dikit, vê muemmayê çi zanin sed mela û musteîd. Tu ji melê herdem pirsa nehînî û arîşeyên eşqê bike, ji ber ku çareserî li nik bûye. Sed melayê rehwan û yê ku zanîna xwe carî kirine vê korahiyê ji ku zanin? Min ji devê gelek mela ev tişt bihîst, digotin Bedî'uzzeman Seîd Nûrsî demekê xwest. ku dîwana Melayê Cizîrî şirove bike lê dema ev malik xwend vê muemmayê çi zanin sed mela û musteîd ewî got vê muemmayê çi zanin sed melayê wek Seîd û dev ji şirovekirina dîwanê berda wek yekî ku bêje ez ne di wê astê de me ku ez karibim vê dîwanê şirove bikim. Em hemû dizanin ku Bedî'uzzemanî yek ji zanyarê bi navûdeng e di Kurdistanê de. Erê derbirîn û gotin di destê wî de dîl bûn û wî li gor heza xwe ew bi kar tanîn. Ji ber ku ew di vî warî de melevanekî şariza bû. Melayê Cizîrî bi hemû hêza xwe hewl dida canê xwe ji gemarê paqij bike û û ber bi jor ve here, da bigihêje cîhana giyanî û şerê dilbijokê xwe dikir, ev erkê wî yê sereke bû di vê riya ku dabû ber xwe. Dibêje, Newaya mitrib û çengê fîxan avê te xerçengê, were saqî heta kengî neşoyîn dil ji vê jengê, heyata dil meya baqî bi noşîn da bi miştaqî, ela ya eyyuhessaqî edir ke'sen wenawulha. Dengê alavên muzîk û çengê bilind bû ta gihişt burca Kebjal. Wa meyger, de were em meyê vexwin da em dilê xwe ji zingarê bişon. Dil bi wê meya ku maye dijî de were peyala peyala li me belav bike. Xatirê we ta demek dî em bigihên hev bi xêr û xweşî bin.